Bila Perî werê, bila Rûgeş werê û bila Ozkan werê. Ka werin heval. Merheba. Merheba. Merheba hûn xêr hatin. Belê niha pîvanê wê çi ye? Di nav we kesî de nav we hesiya de yekî sûcek kiriye. Sûcekî absurt e. Lê beriya wî dibêje ji bo ku em wî sûcî diyar bikin kesê sûcdar wî sûcî nebihîzê. Niha di nava we de divê yek sûcdar bê. Bila Özkan Ez berê bûbûm sûcdar. Ev Bila hat serê min. Na na bila Perînaz be. Bila Perî Bila Perînaz be. Ya Pir li te Perî hat. vê carê tu sûcdar be. Evet. Baş e ka bisekine. Niha tu yê herî derva em ê sûcê te diyar bikin û paşê em ê gazî te bikin wê lêpirsîna me dest pê bike. Hat fêmkirin ez bawer im. Îşê te rehet e ne tamam. Heval no, Sena tu Perî bibe derva bila dengê me neçêke. Ciyekî dûr ve bibe. Belê. Niha tiştek di hişê we de heye? Gerek em sûcekî absûrt bikin. Sûcekî absûrt. Çi be gelo? Sera dengê me tê? Na na çûn çûn. Ê baş e, baş e wê gavê. Tamam, baş e wê gavê. Niha sûcek di hişê min de heye, nizam hûn jê re çi dibêjin. Ka hele bêje. Ez dibêjim bila tirpan daye destê mirîşkê. Daye destê mirîşka û gotiye paleyê bike. Tirpan daye wede tirpan daye mirîşkê şandiye paletiyê. Şan şandiye paletiyê. Tamam tirpan daye mirîşkê şandiye paletiyê. Erê sûcê wê ev e. Niha heval no em kîjan peyva bi kar naynin? Em peyva paletî paleyê bi kar naynin. Tirpan mirîşk paleyê e ev. Tirpan mirîşk paleyê. Bi tirpan daye mirîşkya. Ji xwe em bixwazin jî nikarin bidin gotin nizanim. Tamam gotin ji xwe em peyvin bi were em paleyî paletî û ez ji te re bêjim mirîşk û tirpan mirîşk paleyê em kar naynin. Bikar naynin. Tamam. Şandiye jî bikar naynin. Erê hûn va peyva bi kar naynin ev ê bi newayekî bi rê û rêbazekî wî sûcî pê bidin qebûlkirin. Tirpan daye mirîşkê şandiye paletî. Berê bila hişê me de bimî. Baş e hûn di hişê xwe de derbas bikin hûn amade ne? Erê em amade ne. Ka heval no ji kerema xwe re yek gazî wan bikin bila werin. Ya em hêvî nakin bivîne lê dîsa. Ne diyar e. Min dîtibû berê. Perî zîrek e wele dibe ku dîtî. Min jî berê dîtibû. Ka wer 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 wer. Hele were were te çi sûc kiriye. Sana tu hatî. Ya tu hatî çi? Te çi kiriye çi nekiriye rûnî? Ka kerem ke rûnî. Belê ez bawer im hûn amade ne. Ê de oxira te xêrê be. Ez ê li vir ez ê xwe bidime aliyekî. Erê. Em dest pê bikin. Yek, di, do, sisê, dest pê. Xêr hatî. Spas. Navê te? Perînaz. Başnavê te? Delazî. Perînaz Delazî. Tu ji ku derê? Ez ji Wanê me. Wanê tu li wir çi karî dikî? Şanoger im. Şanoger. Navê şanoya we çi ye? Şanoya Mencel. Mencel? Erê. Mencel wateya wî çi ye? Yanî qoşxane, qoşxane herî mezin. Quşxane. Erê. Çima quşxane? Çawa çawa? Yanî hûn xwarin çêdikin û çi Na dikin? yanî bi maneya yanî qoşxanê de xwarinek zêde tê çêkirin û têra her kesê dike bi vê manê me nava şanoya xwe dana mencel. Viranek. Madem qoşxaneya navê demek hûn ji xwarinê hez dikin. Hez dikin yan nakin? Erê hez dikim. Hez dikin. Hûn ji kija xwarinê hez dikin? Zû bersiva me bide. Ez maqana hez dikim, kartol hez dikim û birinc. Lez bi lez, lez bi Birinc, lez. birinc. Birinc hez dikim. Erê Wekî din? birinc, birinc. Goştê sorkirî. Wekî din Taştê hez dikî, taştê? Taştê jî hez dikim. Taştê de çi dixwî? Penîr dixwim, mast dixwim, zeytûn Xeynî wî, dixwim. xeynî wî, xeynî wî. Nan dixwim, çay vedixwim. Lez bifikire, lez bifikire. Wekî din çi dixwî? Hingîv heye, êdî çi heye, reçel heye, nizam. Nanê xwe çi da dikin? Hêk, hêk. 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 Erê. Hêk. Ha. Hûn hêk ji ku peyda dikin? Dikanê. Dikan. Dikanê? Ya hêkê organîk tune li cem we. Çawa? Em li bajarê dijîn. Ê ji ji ku tê dikanê hêk? Çiftlik. Çiftlik. Erê. Çi li wê derê hêk yanî Mirîşk, mirîşk. Mirîşk. Mirîşk çi dike? Mirîşk hêk dike. Hêk dike. Mirîşk. Tamam. Te pê bigire. Tamam. Mirîşk. Ma tu qet ji dervî bajêr hûn naçin derve? Em bêjin te got hêk li ku piranî çêdibin? Li gunda, li navçeya. Qet dere gund? Gund na, naçim. Çima naçî? Divê mere salê carekî her gund. Gundê me tune ye. Tamam em bêjin gundê te tune, gundê hevalê te jî tune. Na, heye. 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 Di gunda de çi hene? Li gunda. Pez henin, heywan henin. Pez diçin ku derê diçêrin? Diçine zozanê diçêrin, diçine deştê diçêrin. Li zozanan çi digihêje? Pancar digihêje, siyabo, mendê, kereng, nizam çi çi çi. Ev mirovên gund debara xwe bi çi dikin? Bi çandiniyê dikin. Ta na çandinî navekî wî din ê? Kî çandinî dike? Çand. Kî çandinî? Çandvan. Kî? Na navê wan ne çandvan e. Çi çandvan? Çi yên diçin çandinî dikin kî ne? Ew kin. Çi çi kin? Çi kin? Çi? Kesê gund. Gundî ne. He. Gundî. Gundî çandiniyê dikin. Temam navê wan çi ye? Nizanim nayê bîra min. Havîna ji gundê din tên gundê din. Erê. Bêrîvan bêrîvan. Tên li wir dixebitin. Bêrîvan çi eleqe ye? Bêrîvan çi ye? He. Çi? Gavan. Gavan diçin çandinî? Na naçin. Navê wan karker e. Ka karker erê karker. Tamam ne karker e? Min goştare karker. Tamam karker. Kî ne ew navê wan gundî ji wan re dibên çi? Pale. Ha! Pale. Demek hûn paleyê dikin. Ne min pa Tu ji palê hez dikî gelo? Ne ez palê hez nakim. Ha. Wê demê tu kê dişîne palê? Ez mirîşka dişînim palê. Aha, mirîşka dişînî palê. Ê paletî pale bi çi çandinî dikin? Pale bi çi çandinî dikin? Bi bi nizanim. Çawa? Bifikire. Nizanim. Bifikire. Ya min dî neke ma wê mirîşk bi perîkê xwe wê palê bike. Bi bi nizanim heqeten ez nizanim. Bifikire dizanî dizanî tu naxwazî bêjî. Mere bi merê. Me. Wekî din. Tirpan. Ah! Te çi kiriye? Te çi kir? Te çi kiriye? Min pa pa mirîşkan bi tirpanê rêkiye paletiyê. Ê hema hema. Niha ez ez tiştekî meraq dikim bi rastî jî. Tamam em qebûl dikin. Te bihîstibû ya nebihîstibû? Dengê me hat te. Xwedê min nebihîst. Ji ber ku tiştê wisa eleqa rêyekî din dan ber te û te yekcar got mirîşk. Demek ki ez gelekî aqil im. Deme mesele ew e. Bila carek din dubare bike çi kiriye? Me min çi got? Me mirîşkan bi tirpanê rêkiriye paletiyê. Yani peyv ne wek wê bû ama tê temam tê wê wateyê. Temam şûna şandinê de Tirpan daye mirîşkan û te şandiye paleyê. Erê eyne wisa ye. Yani peyva me ev bû. Ez îtiraf dikim min vê karê kir erê. Te çima tiştekî wiha kir? Ez nizanim. Allah ez nizanim. Dibe ez neçûme gund dibe ez nizanim pale çi ye. Bijî ji te re ji ber wê ku ji ber te got ez gund nizanim nizam çi nizanim te yekser wan peyva got min got dibe gelo ku me bihîstibe. Wallahî min nebihîst heval. Tamam bijî bijî rast Bijî ama problema we jî hebû ez ji we re bêjim yanî. Yanî hûn di rê û rêbazekî ew de neçûn yanî di her hetir de neçûn li gor min. Em zehmettir çûn. Avantajek e ji bo skêca me hinekî dirêj bû yana belkî ew qas jîr e belê yekser carekê de bidîta. Ê got ez bi aqil im we got. Xwedê kir min zû peyda kir yanî min zû peyda nekiriba. Ji xwe di carekî de digot min digot qey di guhê wî de dibêje rûnê. Baş e baş e bijî ji we re saeta we xweş.